تماشاوان نهێژادەم باش ئەڵمانیا هەم وڵاتێکی گرنگە دجڤاکە ناودەوڵەتی دا هەم jî mezintirîn welate ji bo diyasپora Kurdî li Ewropa yanî ji xwe re hesab bikin bêhterî 2 milyon û nîv Kurd li Almanya dijîn. Di van demên dawî de piştgiriya Almanya ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî zêdetir diyar bû. Yanî êdî eşkere dibêje Almanya eşkere dibêje ew dixwazin li Sûriyê mafên Kurdan parastî bin. Berpirsê yekem yê Alman di dosya Sûriyê de Stefan Schneeke şanderê taybet yê Almanyayê di Wezareta Almanya ya derve de ji bo karûbarên Sûrî ji Almanya ji bajarê Berlînê li gel min e birêz Schneek xêr hatî kêfxweş bûm ku di vê hevpeyvînê de dibî mîvanê min pirsa yekemîn dixwazim vê bikim ketina Beşar Esed û hatina Heteşê ji bo we bi taybetî ji bo te çawa bû? Ji aliyekî ve divê em mikur werin ku em hemû bi şêwaza rakirina rejîma Esed a bi vê lezê şaşman. Ji aliyekî din ve me her tim gotibû ku rejîma Esed lawaz e. Ev ji aliyê aborî ve pir zelal bû. Bi vê bütçeya xwe 2 milyar dolarî me digot ev rejîmeke vala û riziyayî ye û tenê bi rêya Rûsya û Îranê zindî maye. Min her tim digot bila em li bendê bin Îran û Rûsya lawaz bibin rejîm jî dê hilweşe. Loma bi baweriya min em bi tevahî ji rewşê re amade bûn û analîza min derbarê lezgîniya nemana wê bi awayekî ji awayan rast derket. Divê ez destnîşan bikim ku ev bi hejmareke pir kêm a qurbaniyan pêk hat. Ev jî ji me re tiştekî nedihat çaverêkirin û erênî bû. Ji ber ku em vêga di qonaxeke nû de new, rewş nebû sedema trajediyeke miroviya mezin ku ev jî nûçeyeke pir xweş e. Baş e. We berê zanîbû birêz Schneek we berê zanîbû ku wê Beşar Esed bireve bikeve û Heteşê dest deyne ser desthilatê agahiya we jî hebû? Me pêşbînî nedkir ku di vê demê de û bi vê lezê ev yek biqewime. Lê rejîma Esed têkçûyeke mezin bû, ji tevgerê ketibû, peywendiyên wê nemabûn. Heta ku dawiyê de hemû aliyan hes kir ku rejîma Esed dê di paşa rojê de nemîne. Loma pir bilez hilweşiya ku ev jî nûçeyeke xweş bû û em şaşwaz kirin. Lê ez bawer dikim ku haya me ji lawaziya wê hebû. Wekî Almanya me her tim gotiye ku rewş ne tenê têkildarî Şamê ye. Sûriye têkildarî tevahiya Sûriye ye, Bakur Rojhilat, Bakur Rojava, Başûr û bêguman Şam jî. Divê vêga jî li bîra me be ku pirs têkildarî tevahiya Sûriye ye. Bakur Rojhilat, Bakur Rojava, Durzî, Şam û her wiha Tartus. Dema em qala Sûriyeyê dikin merema me tevahiya Sûriyeye û hemû welatiyên Sûriyeyê ne. بله و هتشي هيئة تحرير الشام جا ليستا تروري درخستية ألمانيا يعني Netewên Yekbûyî Heteşe di lîsteyê terorê de bicî kiriye. Ev jî piştî çend rêkaran. Qanûna Netewên Yekbûyî jî ji xeber dibe qanûna niştimaniya welatan. Angû ne tenê li Almanyayê, li tevahiya cîhanê wiha ye. Ji ber ku Heteşe rêxistinekek û ji alî Netewên Yekbûyî ve di lîsteya terorê de hatiye bicî kirin. Aha başa birêz Schneek yani derxistina Heteşê ji lîsta terorê mesela Amerika tu zanî berê 10 milyon dolar danîbû kî cihê Colanî yan cî Ehmed Şerع bizanibe lê ji lîsta terorê derxist. Mesela hûn weke Almanya yan jî Ewropî derxistina Heteşê ji lîsta terorê çawa dibînin? Wekî ku min behs kir, ev lîsteya Netewên Yekbûyî ye. Loma welat nikarin wê ji lîsteyê derxin. Ya ku Amerîkayê kir, îşareteke siyasî ya pir baş bû ku xelata eşkerekirina cihê serkirde Şerع rakir. Ev gaveke baş bû.
Ez werdibînim ku ev rêya bi pêşveçûnê ye, ji ber ku paşa rojê de li neteweynek wî gotûbêjeke dijwar dê werekirin, ji ber ku aliyên dinên nola Rusyayê li ser maseyê ne, ya ku niha girîng ew e ku em li paşa rojê binêrin û rêyan ji bo bi hev re karkirinê bibînin. Ev dikare werekirin. Em dikarin bi hev re biaxivin. Her wiha em dikarin plan û ramanên xwe li ser çawaniyê bi pêşxistina bêhtir a Sûriyeyê parve bikin. Loma divê qonaxê de ev ji bo me nabe kêşe ji bo alîkariya Sûriyeyiyan. اوكي ليه ما ترسيتنا يا كوري خصنا كتروريست يعني وتروريست بينن هون وريك خصنا تروريست بين يو ان او وكو تروريست براغانديا نهال لسر دستلات با وهم بيرا ددنو دستينن يعني اوتوماتيك نها هم بريك خصنا كتروريست ددنو دستينن. Well, I think the first threat we have to have in mind and Bi baweriya min gefa yekem ku divê li bîra me be û em ji bîr nekin Daeş e. Ku hîn jî heye û hîn jî li dû derfetekê ye ku ji bo vegere. Lewma pêwîst e li ser asta navneteweyî em ji nêzik ve bi hev re bixebitin. Her wiha di nava Sûriyê de jî kar bikin da ku em şaşiyekê nekin. û valahiyan ji bo vegera Daişê nehêlin ku dijminê hemûyan e bê cudahî Sunnî, Elewî, Durzî û Kurd. Ev yek ji gefên herî mezin e ku em dixwazin nê ji bîr kirin û her tim di bîra me de bimîne. تشتكي دن بحزاران چکدارن اسلامی ین تندراو ين بياني يعني نسوري دنافا حتى شيدا هنا اف جالي تفا تشوتي ديتن. Well, you know, in the end, we will need Dê pêwîstiya me pê hebe ku di dawiyê de pêkhateyeke ewlehiyê li Sûriyê hebe ku bi awayekî baş hatibe rêxistin, bi rengekî ku ji aliyekî ve rengbedana tevahiya Sûriyeyê be û ji aliyê din ve bi bandor ewlehiya Sûriyê biparêze. Loma pêwîstiya me bi pêvajoyeke çekdanîn û hilweşandina komên çekdar û tevlîkirina wan a di nav pêkhateyeke ewlehiya ya nû da heye. Ev dê bibe yek ji kelem û erkên herî serekek û Almanya amade ye piştgiriya aliyên de facto û yên din jî bike ji bo ku li hev bikin û jîngeheke ewlehiya nû ya bi vî rengî li Sûriyeyê ava bikin ku bikare şerê Daişê bike û di heman demê de hemû aliyên Sûriyeyê li xwe bikire. باش ما ادي مثلا حتى الشيء هيئه تحرير الشام داني اليه كي لجور نرينا برز شنك كو سالين دورو دريجي بدوسيا سوري رامجولي بربرسيا كميد وزارات دربايا المانيا دجبو سوري وسوريا بابا ولاتكي ديمقراط. Well, as you know, democracy is a continuous work. Wekî ku hûn dizanin demokrasî karekî berdewam e. Em di demokrasiyên xwe de dibînin wek li Almanya û Amerîkayê ku pêwîst e, em berdewam seba wê şer bikin. Ez bawer dikim ku niha dema destpêkirina pêvajoyê ye ji bo ku hewla perêvkirina demokrasiyê bidin. Karekî nehêsan e. Bi baweriya min gavên destpêkê pir erênî bûn. Lê pêwîstiya me bi diyaloga niştimanî heye ku di van çend rojên dawî de em li ser axivîne û min tweet li ser kiriye û gotiye ku divê li ser bingeha nirxên demokratîk be. Her wiha divê ez bibêjim tevayîbûn û bihevrebûn ne tiştekî hêsan e, lê kakila serkeftinê vê pêvajoyê ye. Ango projeya Sûriyeya nû ku ne tenê komên berbelav li xwe digire, lê pîr û ciwan û mêr û jinan jî li xwe digire. Ji bo ku her kes tê de be û di civak û geşepêdana aborî de beşdar bin ku yek ji pirs û astengiyên herî sereke ye ji bo paşeroja Sûriyeyê li gel demokrasiyê ku ew jî ji bo geşbûneke bi vî rengî pêwîstiyeke hîmdar e. د سوریا نو دا د اواکرنا سوریا نو دا و رولا المانیا چه به؟ Wekî hûn jî dizanin me planeke heşt xalî wekî destpêşxeriyekê amade kiriye. Ti planeke me ji bo Sûriyeyê nîne, lê Sûriyeyî bi xwe dê planê ji bo Sûriyeyê dayînin. Lê em dikarin bibêjin, em dikarin alîkariya wan di kîjan warî de be bikin. Wek nimûne di dadweriya veguhêz de
نەتەنێ ئەوە کو مەدە چەند ساڵین بۆریدا دبن دەست پێشخێریان دا وەکی کۆمیتەیە کەسên windayî yan lêkolînan de veberhênan kiriye û gelek belge berhevkirine. Lê wekî Almanyayê dîrokeke me bi dîktatorî re hebû ku piştî nemana wê pêwîst bû em xwe biguncînin. Bi dawî hatina sîstema me ya sosyalîst li Rojhilatê Almanyayê li bîra we ye. Piştî wê bi dehan ton belgeyên me hebûn ku pêwîst bû werin rêxistin û em ji aliyê siyasî ve bi wan re tev bigerin ji ber ku her tim zehmet e ku hevsengiyê di navbera berjewendiyên wan hemû kesan de çêbikî ku têkiliya wan bi van belgeyan re heye. Wekî nimûne gelo em dikarin baweriyê bi van belgeyan bînin an ew belge derewan dikin pêvajiyeke pir aloz e. Ev yek ji nimûneyan e ku em dixwazin destê alîkariyê dirêj bikin û ezmûna xwe bi kar bînin. Ez hîs dikim ku Sûriyeyî pir vekirîne ji bo ku ev ezmûna wan hebe yan tewra hînî tiştekî bibin ku dibe ku ji bo wan alîkar be. شتفان شنك من سيلفيا تديت لشامي لبيشيا أواهيا سفرتا ألمانيا تا سيلفي جرتيا فيديو هوني باليوس خانه خواه لشامي كنگي وكن؟ Vekirina balyozxaneyê karekî pir aloz e. Ji aliyê ewlehî û bicêyanîna gavan ve jî. Loma vekirina balyozxaneyekê bi tevahiya hêza xwe ku bi dehan hevkartê de kar bikin ne tenê li ser siyasetê. Li ser karûbarên aborî û konsulgeriyê jî hinek dem dixwaze. Pirsa siyasî ev e, em dixwazin çawa li wir bin ji bo alîkariya proseya siyasî. Em her ji niha ve geştê dikin, diçin balyozxaneya xwe, hevdîtinan dikin û bi hemûyan re diaxivin. Loma li gorî min ne girîng e ka em ê kîjan rojê balyozxaneyê vekin. Di dawiyê de em ê her vekin û ahenga me jî dê hebe. Lê hebûna me û amadebûna me li wir û alîkariya gelê Sûriyeyê û dirêjkirina destê hevkariyê ji bo wan em her ji niha ve dikin. باشا سیستما هری باش جبو حکمرانی سوری چیه؟ فدرالیه؟ لامرکزیه؟ مرکزیه؟ اتونومیه؟ کنفدرالیه؟ سیستما هری باش جبو سوری چه سیستمی دبینی؟ Ev pêvajoyeke ku Sûriyeyî serkirdayetiya wê dikin. Divê Sûriyeyî biryar bidin. Almanya jî dikare bi ezmûna ku me heye alîkariya wan bike. Wekî ku hûn dizanin komên cuda cudayên Almanyayê hene. Katolîkên me hene û protestanên me jî hene. Xelkê Bakur ji yên başûr cuda ne. Ango ezmûna me divê yekê de heye. Em dikarin û amade ne parve bikin. Lê di dawiyê de her welatek divê bi xwe biryarê bide ka kîjan sîstema birêvebirinê ji bo wê ji hemûyan çêtir e. Ez piştrast im ku hinek dem lazim e. Gelek danûstandin, raman û gotûbêj dê werin kirin. Lê di dawiyê de Sûriyeyê dê bi mêjiyekî vekîrî rêya xwe ber bi demokrasî û sîstemeke aram ve bibînin. نرينا تشيه بريز شنك وككس شخص Ez ti tiştî ji bo Sûriyeyê pêşniyar nakim. Li şûnê ez dixwazim Sûriyeyekê bibînim ku mîna hevpareke Almanyayê bikare rêya xwe bibîne. Gelek rêyên cihêreng dikarin hebin. Çend kom hene ku hin raman di vî warî de derxistine holê. Her îro min tweetek li ser encûmena blogerên Sûriyeyê weşand. Wekî nimûne hin ramana wan heye ku Sunnî, Elewî û Durzî û jin û mêr bi hev re rûnin û bingehên Sûriyeyê nû deynin. Ramanên din jî dikarin hebin. Ez pir bi başî dibînim ku li ramanên çend salên borî were mêzekirin ku gelek raman hatine pêşkeşkirin. Ez hêvîdarim ku diyaloga niştimanî hebe û tê de ev hemû ramanwerin gengeşekirin û hevsengkirin û paşê ramana karkirina ji bo paşeroja Sûriyeyê were dîtin. باش دیم سر مجارکت دیم سر پرسا کردان هون دستیوردانên Türkiye çawa dibînin Tirkiye roleke bingehîn ji bo paşeroja Sûriyeyê dilîze. Me hemûyan li ser pêvajoya Eqebeyê li hev kir ku serweriya Sûriyeyê bingeheke sereke ye. Ji aliyê din ve bêguman berjewendiyên Tirkiyeyên ewlehiyê hene û şerê li dijî terorê berjewendiyeke ewlehiyê ya rewa ye. Lê sînorên vê jî hene. Qanûna nevneteweyî û qanûna mirovî hene ku sînorên van çalakiyan diyar dikin.
لۆما ئەم داخوازێ ji hemû aliyan dikin ku xwe ji destêwerdan û ji rêderxistina proseya siyasî ku vêga li Sûriyê heye dûr bigirin. باش برز شنك من بهيست بفرماندار جيشتي هسدي مظلوم عبدي آخفي وبحث شكر. Well, we were looking for a way forward and General Mazlum hin ramanên girîng danîn ser maseyê û bi eşkereyî jî behsa wan kir. Ji wan jî derketina û çûna hemû şervanên biyanî. PKK rêxistineke wek terorîst hatiye dirêzbendkirin û divê êdî destêwerdanê di karûbarên Sûriyê de neke. Bi baweriya min girîng e ku ew yanî hesede bi komên dinên wekî Heteşe û yên din re dezgeheke ewlehiya niştimanî ji bo Sûriyeyê durust bikin. اوكي كرد و دوستين خود بين يعني د سوريانو دا هوني چاوا پشتگirya کردان بکن. Well, we have a very Dîrokeke me ya dirêj a piştgiriya tevahiya Bakur heye. Di nav de Bakur Rojhilat û Bakur Rojava bi rêya sindoqa vegerandina bawerî ya Sûriyê. Me bi vê rêyê 306 milyon davîn kirine ji bo warên fena çandinî û derfetên kar ku di çend salên borî de pir serkeftî bû. Her wiha vê yekê cudahiya di navbera rejîmê û yên din de derxistiye holê. Rejîm ne amade bû bi civaka navneteweyî de kar bike. Lê Bakur Rojhilat û Bakur Rojava amade bûn kar bikin. Pirseke din jî heye ku şerê li dijî Daişê ye. Projeyên me hene ji bo ku em hayjin kampa holê hebin. Em hemû dizanin ku bi hezaran çekdar û malbatên wan li wirin. Divê em rêyekê bibînin ji bo ku kesên ku şiyana guncandina wan heye tevlî civakê bên kirin. Li ser vê mijarê hevahengiyeke baş bi Iraqê û hevparên navneteweyî re heye da ku pirsgirêka paşmayiyên salên boriyên Daişê werin çareserkirin. آها باشه مثلا تهديدين تركيا هنا للسروج أوي كردستاني حكومة ألمانيا وزارة درفاية ألمانيا وزير درفاية ألمانيا بيربوك بحث كر وك نونري ألمانيا جبو سوري توان إيرشان چاوا دنرخيني إيرشان تركيا لسروجافا. Well, as I said, I think the most important is that Wekî min got, tiştî herî girîng ew e ku ew komên ku niha li wirin bi hev re rûnin û pêkhatiyeke ewlehiyê ya hevpar ava bikin ku Heteşe û Hesedeyê jî li xwe bigire. Bi baweriya min, Almanya jî dixwaze alîkariyê bike. Ji bo davînkirina wê rewşê ku niha pir girîng e ji bo jêrxana ewlehiya niştimanî. Bi rengekî ku gerîlayên PKK li xwe negire, divê ji welat derkevin. Ev pir zelal e. باشه هر نکودره مثلا برز شنک یعنی دوران کالکان بر پرسکی بلندی PKK دبیجه اگر ریوبریا باکور روجلات سوری یعنی ریوبریا خسر داخواز بکه گریلاین PKK درکوین او درکوین يعني دركفن بچن كدري او غريلاين PKK ين كنت دبيجي لروج اوي كردستان هنا هرم كو Ez bawerim ku divê ev bibe beşek ji pêvajoya danûstandinê ku hemû alî tê de beşdar bin. Wekî Heteşe, Tirkiye û Hesedeyê ji bo ku zanin ka dê çawa bi wan hemû pirsgirêkên pratîk re ku derdikevin pêşiya proseyê tev bigerin. Lê bi baweriya min çareseriya van pirsgirêkan heye. Eger hemû hevpar bi awayekî rastîn bixwazin dawî li vê hevrikiya ku çendîn sale berdewame bînin. Aha baş. Kurd netewadu Yemen li Sûriyê piştî Ereban eger Kurd ji bo Kurdistana Sûriyê di sînorê Sûriyê de daxwaza federaliyê bikin hûnê piştgiriya Kurdan bikin? Well, as I said, Wekî min got, divê Sûriyeyê bi xwe gotûbêje li ser bikin. Dê karekî çewt be eger em wekî welatekî biyanî, ramanekê ji ramaneke din baştir bibînin. Ji ber ku divê Sûriyeyî bi xwe serkirdayetiya pêvajoyê bikin.
ev negotinên valan e. Serkirdayetiya proseyê ji aliyê Sûriyeyiyan ve di biryarnameya 2254 a Encumena Ewlehiyê Netewên Yekbûyî de wekî kakila proseyê tê dîtin. Ya ku ez pêşniyar dikim ev e. Şarezatiya Netewên Yekbûyî di vê proseyê de were bikar anîn ku çendîn salan e li seranserî cîhanê ezmûna wê di pirsên wekî çawaniya muamelekirina bi kemîneyan re heye. Her wiha ezmûn û dîroka wê di rewşên cuda cuda de heye. Lewma ez pêşniyar dikim ku hemû hevpar heteşe hesede wekî navbeynkar û çavkaniya şarezayî û ezmûnê beşdariyê bi Netewên Yekbûyî re bikin. باش Türkiye û çekdarên ser bi Türkiye ve yani artêşa niştimaniya Sûriyê ku Türkiye piştgiriya wan dike, alîkariya wan dike, her demê kobanê tehdîd dikin. Hûn li ser van tehdîdan qet li gel Türkiye axifîne? Yes, of course. My minister had just visited Erê bêguman. Wezîra me van dawiyan serdana Enqereyê kir û bi hevkarê xwe fîdan re bi taybetî li ser van pirsên Sûriyeyê axivî. Şerkirin di vê rewşa pir hestiyar de dikare bibe sedema karesatê. Loma em daxwazê ji Tirkiyeyê dikin ku di proseyeke aştiyê de beşdar bibe û armanca xwe ya ewlehiyê ji bo rawestandina terorê bi rêya gotûbêjkirina li gel aliyên têkildar bi dest vebîne ku hesede û komên din li xwe digire. Ez bawerim ku berjewendiya hemû komên Sûriyeyê di vê de heye. Heyeta Tehrîla Şamê jî di nav de. All groups in Syria have an interest here, including HTS. باش تشتكي دن فرنسا وامريكا هولا يكخستنا بارتيين كردان ددن للروج اوفاي كرساني من مراكر بريز شنيك كما المانيا دناواوي هولداني دتنيا. Well, as you know, we are very much supporting it. Also, Em gelekî piştgiriya vê dikin. Diyaloga Kurdî pir giring e. Ji ber ku hinek alî neketine nav pêkhatiya civakiya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Loma ev mijar ne tenê têkildarî peye de û enekesê ye. Têkildarî komên azadên din e jî ku divê dengên wan jî di van gotûbêjan de werin bihîstin. Fransa û Amerîka roleke taybet didîzin. Ji ber ku ew bi leşkeran li wir in. Almanya ne wiha ye. Loma cudahî di awayê beşdariya me da heye. Almanya pir giring e devê proseyê. Her wiha em tînin bîra hemû hevparan ku diyaloga Kurdî bingeha beşdariyeke serkeftî di pêvajoya siyasiya berfirehtir a Sûriyeyê de ye. تشتكي دن من خاص بزانبم اگر و بخير باليوزخانه خو لشامي وكر هون دفكرن كونسلخانه كخو لهرمين كردي جي وكن Bi baweriya min hîn pir zûye ku plan ji bo vê were danîn. Em hîn bi zehmetî hewl didin ku balyozxaneya xwe li Şamê vekin û piştî wê bila em binêrin kadê çi biqewime. gelekî spas her demê dîplomat bersivên dîplomatîk didin dema ku pirs hinekî hesas bin. Well, as a diplomat, Wekî dîplomatkarekî ez bersivên dîplomatîk didim lê ez hêvîdarim ku ez di nîşandana nêrîna giştî û destpêşxeriya xwe ya ji bo Sûriyeyê de alîkar bim. Em ji dilê xwe hêviya serkeftineke baş ji bo Sûriyeya nû dixwazin. Di prosesa siyasî, geşepêdan û warên aborî û civakî de gelekî spas ji bo we. gelekî spas bi rastî bersivên te gelekî girîng bûn ji bo hem ji bo Kurdan hem ji bo pêşeroja Sûriyê dizanim te gelekî bi pirsa Kurdan û Sûrî re jî gelekî mijûrî gelekî wan re westa jî bûye agadarim. Zor spas kêfxweş bûm Stefan Schneck şanderê taybet yê Almanya ji bo Sûrî ji bajarê Berlînê li gelmibûyî destê te sabin mala te ava be ku te dema xwe da ji bo em vê hevpeyvînê çê bikin. Zor spas. Dankeschön. Spas. بله تماشاوانین هێژا سپاس ji bo we jî we temaşa kir heta hevpeyvîneke din bimînin xweşê de û xatir